Tiştê bi tarîx Min vê kitaba kirî û xwekê me rûşîn vê kitaba derxistiye. Se'î ez bi Holandî fehm nakim bes min sûret sekirin yanî ne her tiştek mere bixwîne mere jî fehm dikê. Bînê Lê xwarinê binirê xweş bî. Ti gi tiştî jê fehm dikê û min pir eciband. Destê wê sax bin aqîbet li tiştên ji wê rindtir be înşallah. Saet xweş. Spas. Xorzi te dibê çi? Te kitabê xultikê rûşîn dît. Min dît xweş bû ji me re rind e em vir çêbin û me em şîvê berê jî werin bîrê me em xwe bikin. Bravo. Serê bi rosta şûrû doxriye. Ji qiçkê me re rind in. Ji qiçkê me re rind e ji ber ku dielimin şîvê me kurdî. Em çiqas ber bielmînin bes ne wekî kitab li pîşê bê. Dibe ev çand xirom û ev çand xirom. Em zanin. Erê. Dêkê me bi weqî we dikirin. Saet xweş. Te got çi te got çi? Me got tu bê pirs dikin telefîn dikin ev çand xirom in û ev çiqo of e. Ê em ji ku zanin dêkê me bi weqî we dikirin û. Belê. Bi zarekê. Ya tu weqî zanî şîvê bike. Kî? Tu? Ez pir rind zanim şîvê bikim. Xêr Eyşe dibê ne şîvê nake. No no pir şîvê rind. Xweş Şîvê hew dike Eyşe. Elî tu li ber sindoqê rûniştî. Ez gelek spasiyê we dikim ê min ji min tê xwestin ez ji we re bela kim. Qasrî ez karim dostê di Holandî, ehbabê di Holandî, xortê di ma cîlî nê digê me hîn zanin kulturî me çi ye. Spasiyê Xwişka Roşîn dikim xwe teebandiye va kitaba çêkiriye. Ala fikra dizanin cefayê vê solik e. Ger salek e ger pêncin spas xwe Roşîn re. Eziyetî kitaba. Eziyetî kitaba pir e bi rastî jî teebiye û xwe teebandiye. Ji me jî tê xwestin em jî alîkariyê wê bikin belakirinê. Wey tu sax be. Ê ji dest me were. Nanê destê xwe dikin me bike Saadata xweş. Spas. Rojîn tu çi dibêjî? Ez jî spasiyê we dikim. Xwestin ê Holanda, Kurdên Holanda telefon kirin û got kitaba ji me re wîne em ê alîkariyê te bikin û em ê ji te re bidin dost ehbaba bela bikin. Saeta we jî xweş. Jê re min li mala keke Elî ne li Elî Memo li Holanda. Destê we giya sax bin saet xweş.